Eve 5-6 heyve em dîv digeriyên û wek me dîtî mihafize û qaymeqam gel me tarîkar in. Ya may hinde biryarê hatine dan li encûmenê wezîra ew biryar nehatine cêbecêkirin. Em daxwaz dikin ji encûmenê wezîra berî sê heyvûnî ba hinde biryarê hatine dan û kombînê hatine kirin gel her çar parêzgehê herêmê. Em daxwaz dikin ji encûmenî ku ew biryar bêne cêbecêkirin. Daxwaziyê me ew bûn gaza giran bûyî, gaza giran bûyî, ara giran bûyî. Û ev xirc jî girêdaye dolarî ve, dolar giran bû. Daxwaziyê me ew e ji hikmeta herêmê bi çavekî mezin Bexdata me. Xudanê firna gelek gelek zerara vê ketî. Ev ji 2017 re heta nû ke zerara vê ketî. Gaz jî hatiye birîn û nerxê samonê yanî nanî ya hatiye xwarê. Ew nerx hate xwarê ne xudanê firna xêr jî dît û ne her cihekî jî çi xêr ji vî kêmbûna nerxî me nedît. Roj bi rojê xirabtir lê hat. Ev 2022 jî di daxil bîn. Heta nû keve 5 sala qeyran jî nema elhamdulillah. Berî niha qeyran bû hikmet arîşa da bû. Me daxwazî nedikirin. Bes bigavê em bînîn wezع baştir e û em hez dikin hikmeta herêmê jî bête serxet çavekî babînî Bexdata xudanê firna.